Belê temaşevanê hêja wek destpêka bernameyê de jî me gotibû di beşa duwemîn ya bernameya me de mêvanê me yê hunermendê me yê hêja û delal û dengxweş Mamoste Zubêr Salih mêvanê bernameya me ye. Em ê bîre behsa kar û xebata û hunerê wî bikin. Rêwîtiya wî cîhana huner û muzîkê de her wiha di nav re jî hin stran û klîpên wê me amade kirine. Em ê di nav re jî li wan guhdar û temaşe bikin. Beriya ku em dest bi gotûbêja xwe bi Mamoste Zubêr Salih re bikin, stranek wî em ê biweşînin, Sebahul Xeyrî Xanim ya Melayê Cizîrî ye. Her kes vê stranê ez texmîn dikim guhdar kiriye. Em careke din bi hev re li Sebahul Xeyrî a Zubêr Salih bi hev re guhdar û temaşe bikin. Şehî şîrîn zebanê min Sebahul xeyrî xanê min Şehî şîrîn zebanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurba te canê min Tealallah kîde te tu Çi wî şîrîn sifatî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava bibînim bejn û balayê ax ax. Sabahul xeyri mesta min Latifa can bi desta min Sabahul xeyri mesta min Latifa can bi desta min Xemar û mey perista min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tî wî bes min Bibin ber çerx û etles min Ji xeyrî te nevêt kes min Bi reş tozîn mi qewse min Di benda zilf û çûkanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bîna heya çava Bibînim bejn û balayê Ji wê zilfê ji wê bendê Rihabim lê ji piyûnedê Ji wê zilfê ji wê bendê Rihabim lê ji piyûnedê Siya ceşmê sîfî zendê Te suhtim şibhetê findê Şibhê şem û şemalim ez Ji ber huba te lalim ez Şibhê şem û şemalim ez Ji ber huba te lalim ez Daîfim wek hîlalim ez Sîfet giwîn dikalim ez Bi bilbil re bi efxanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava bibînim bejn û balayê. Were. Pêşber melayê xwe, şehîd û mubtelayê xwe. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mubtelayê xwe. Bi şefqet ke lîqayê xwe, melet nemrît vîdayê xwe. Mesîhayî li pey maran, şehîdê şîr û mûkaran. Kirî amanc û nûbaran, kirî amanc û nûbaran. Belê temaşevanên hêjan Hacî Mamoste Zubêr Salih bi me re ye. Mamoste Zubêr roj baş te re, sibata xweş bê. Her çiqasî ku mirov sibê zû naxwaz rabe lê ji bo xatirê vê stranê xweş dîsa a sebah xeyrî em ê sohbetek xweş bi hev re derbas kirin. Tu gelekî bi xêr hatî bernameyê. Spas mamoste roj baş ji bo te jî, ji bo Stêrk TV, ji bo bînerên hêja kesên me vê sibê guhdarî û temaşe dikin roj baş hemû gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê roj baş. Gelek spas. Belê wek bûyî wek tradîsyonekê di bernameyê de hema mêvanê me destpêkê em behsa tevî her yek herêmê nas nake televîzyon jî çarbeşê Kurdistanê derve lê temaşe dikin. Em ê vegerin Dirbêsiyê û gundê Delîkê. Gundê te bû ne? Tu lê jê dayî Belê. Tê çi ji me re bêjî? Çi taybetmendiya wê herêmê hebû ji temaşevanê me re? Taybetmendiya wê herêmê herêmek em bêjin têdî eşairî bû, tu bêjî nebêjî. Gundê me gundê Dêlîkê bû, malbat em dikarin bêjin hema ew gund em tim malbatek bûn. Ferq û cudayîtî tune bû. Di wî gundî de ez hatim dinyayê, di wî gundî ez fêrî amûra bizqê bûm. Li wî gundî dawetê destpêkê ku şahî û munasebe li wî gundî min dest pê kir. Vêca ev eva bêhtirî 23 4 salê min ez hema dijîm heta ana tim tiştek min dikişîne ber bi xwe dibê Gundê min tim ez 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 dihesim ku tiştek ji min kêm bû zaroka ku ji hêza dayika xwe de tê. Belê. Gund yani gundekî gundekî taybet yani taybet bû bi rastî yani ji ber ku gundî giş meriv kesekî xerîb di nav me de tune bû. Giş merivê hev. Em tek malbat ew herêm ji bo min herêma dikarim ji herî xweş ser rûyê dinyayê ew heta roja îro jî. Em vegerin destpêka hunerî ji xwe hunermendên piçekî bi şans malbat jî hunermend in. Yanî rê li pêşa wan ve dikin. Ne wek geleka dixwest bibin hunermend feqîra malbat tembûr serê wan dişikandin nedihiştin digot şerm e. Ê te yek ji wan kesê şanslî bû bi taybetî malbat Tê li ser rola malbatê di avakirina te wek Zubêr Salih hunermendekî di çi bû? Bêguman malbat min malbatek muzîk hez bû, ji muzîkê hez dikirin. Bavê min, dayika min, birayê min jî mesir. Ew astengî li pêşiya min tu bêjtir lê hinekî di wê di wê qonaxê de hinekî astengiyê civakê hebûn. Yanî em behsa gelek sal dikin ku kişin vegerine. Wê şaxê ne wek roja îro îro her kes bûne zarokê xwe, malbat, hevdu heta yanî îro em dibînin di nav malbata de jin strên muzîkê dibêjin malbat kêfxweş in. Jiyan fehm kirin ku muzîk ew jî yanî perçak ji jiyana me ye û em em Pêwîst e ku yanî em jî wek miletê dinyayê hunermendê me jin hebin mêr hebin lê di vê qonaxê de gelekî me astengî kişand ber rastiyek yanî rastiyek ku me astengî gelekî gelekî mezin jî kişand. Lê wek di hundirê malbata min de malbat kêfxweş bûn malbat ewan destek dan me wan. Astengî çi bûn hema bi kurtî li gora Te Ew astengî astengî civakê bûn yanî civak yanî wek yekî ku mesela yekî ku muzîk bigota ne tenê ez yanî hemû hunermend ji kîja ez ez navê kîja hunermendî ji ser bînim ji nemir bêjim Serpîs bigirit ji rehmetê Selah Resûl bigirit ji Mihemed Elî Şakir xwe xwedî li wan bê yanî hemî ev astengî dikişandin. Yanî yekî got tembûr bigota di nerîna civakê de ku ev yê hanê yanî. Yanî te dî je hinekî ew bandora şêx û mela jî li ser hebû. Ev meselak heram e, meselak eyb e. Ji wê hêlê de me gelek astengî kişand. Gelek gelek yanî heta astengiyê wê gihaştin em bêjin di warê em bêjin yanî bandor li aîlê kir, li malbatê kir, li civatê kir. Zehmet bû. Belê. Tembûra te ya pêşî û rola dayika te. Tembûra pêşî ji xwe min pirtûka xwe jî dê dema pirtûka xwe strana min derxist. Tedî min beşek ji strana min kiriye pirtûk. Min pêşgotina wê jî ev pirsa te tê de ye. Min gotî bê çawa tembûra yekemîn dema ku min kirî. Dayika min ew Ew bû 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 ya em bêjin. Dikaribe qaba wê pêş bike bergê wê pêşî wisa bi kamîrê ji xwe em ê behsa pirtûkê bikin nav bernameyê din berê. Ev Wala piçkî de dûr xuya nake xweşik nizam çima. Ji kamîra te yî wisa baştir e. Erê belê baş. Wisa baş belê. Belê belê berdewam bik mamoste kerem bik. Ev pirtûka me Min digotiye ev pirtûk ji xwe 150 sire dikare hinek serê wa pirtûk. Min pirtûkê digotî yanî yekem car me bihîst tembûrek di wê çaxê wê çaxê ne wek ana ana tu derî kîja bajarê Kurdistanê û got tu derê fêrma tembûr û ciyê amûra tu çi kemana bigire tembûra bigire baxlema bigire cumbişa bigire hemû amûr peyda dibin bi hesanî wê çaxê ne wilo bû yanî di rojava de tembûr ser tiliya dihatin jimartin hegerekî tembûrek wî heba. Hatê cavê şerê me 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 elmê tembûrekê li bajarê Hesiça me bihîst û li malekê tembûrek heye û heqê wê tembûrê jî wekana tê bîra me 65 wereqê wê çaxê bû. 65 wereqê ew jî tune bû bi rastî yanî yanî zehmet bû malbatê xwe nedan ber axir çend roja me hevdu giro anî û ez zarok zarokekî bi giriyê xwe bi zora xwe bi avê xwe dayika min got eger em tembûrê jî ji wî re nekirin ew ê tiştekî bi wê nexweş bikeve. Axir bû ew bavê min li ber hevdu dan hinek wî wir vir axir xalanê min jî wan jî alîkarî kir yanî ji xwe bifikire di nav wan de herkê tiştek ji wan sendî ji bo xatirê wê tembûrê ji min re bikir ne bi hesret ji min. Îca ew bû sedema yanî ew tembûr bû sedema pêşkeftina min ku ez êdî wek yekî aşiqê tişkê bim ez aşiqê muzîkê bûm. Ê ew jî bû dayika min bû sedema ku îro ana 150 stran vê vê pirtûkê de ne û hîna beşekî din jî heye. Belê. 50 stran tevî notên wa jî te bi cih kirî gotin û notên wa mamoste. Ew gerek bi note çêbûbana mamoste Ejder lê mixabin biraderê ê ku ê ku di noteyê wê de dixebitî di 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 rojê talî de dest ji ber bi da alî xwe jê kişand û ne yanî ji bo xîlafek biçûk jî weza xwast min vê derbînim ziman xîlafek pir bû yanî gotinek di navbera me derbas gotinek pir besît bû. Kir sedemek ku demên di demên pêş de dikaribe çêbike ji bo kesên ku bixwazin yekser nav ber destê wa bi ne tenê gotin bin jî awazê notê wa jî hebin wê pir baş e. Yanî tişta me fehm kir ji bo te destpêk zaroktî û destpêka te yê hunerê dibistana herî mezin ji bo te malbat bi xwe bû. Bêguman. Belê. Bêguman. Me stranek dî jî hazir kirî mamoste ji xwe sohbeta me dirêj bibe û gelek xal û mijar hene me bi hevdûr nîqaş bikin nerîna we li ser bistînin. Dûrî min here. Ev jî stranek e ji stranên te em bi hev re lê guhdar û temaşe bikin paşê jî em ê gotûbêja xwe dewam bikin. Vegerim dîsa jin û bi ter bigerim Ji bîr bike li te vegerim. Jino bi ter bigerim Seyran il nav gul û baxa Carek din ez bi te re herim Seyran il nav gul û baxa Carek din ez bi te re herim. Dûrî min her, dûrî min her, ji mirine bê li min veger. Dûrî min her, dûrî min her, ji mirine bê li min veger. Te dil kirî bi kul û keder, li min nemaye hêz û hiner. Te dil kirî bi kul û keder, li min nemaye hêz û hiner. Min gelekî dax li destê xwe kir, ji bo te me vîn li xwe tobe kir. Min gelekî dax li destê xwe kir, ji bo te me vîn li xwe tobe kir. Gelek cara te ez xapandim, te jiyan çavê min direj kir. Gelek cara te ez xapandim, te jiyan çavê min direj kir. Dûrî min her, dûrî min her, ji mirine bê li min veger. Dûrî min her, dûrî min her, ji mirine bê li min veger. Te dil kirî bi kul û keder, li min nemaye hêz û hiner. Te dil kirî bi kul û keder, li min nemaye hêz û hiner. Belê mamoste Zibêr me behsa dibistana malê kir û giringiya wê ji bo te çawa bû di warê muzîk û hunera te de. Lê li aliyekî din jî şensekî te dî jî hebû. Têkiliyê te taybet bi gelek nifşên berî te helbestvanên me yê pir nav û deng ê Rojavayê Kurdistanê nifşên berî te jî hebû. Giringiya wan têkiliyan feyda wê ji bo te çi bû? Dema me ji gund bar piştî koçkirina gundê bavê me wê şaxê em li Hesişa, bajarê Hesişa bi cî bûn. Ez nêzîkî Seydayê Tîrêj bûm. Nêzîkî Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê be, nêzîkî Salhê Heydo bûm. Helbestvanê ku nûjen dinivîsandin Cehfer Taha Bavê Yasir, îşte Xemgînê Remo bû. Gelek gelek duê yanî duê duê serdemê de gelek helbestvanê ê hêja hebûn bi rastî heta roja îro jî navê wan di nav di nav negotî nav miletê Kurd diyar bû. Ew şensekî pir baş bû ku têkel di navbera min û wan de çêbû. Min Seydayê Tîrêj min pir helbestê wî gotin. Gelek yanî ez karim bêjim jimarek baş ne kêmî belkî derdora deh helbest min ji helbestê wî gotin. Ê nemir Xwedê jê razî be bêbuhar ew jî nêzîkî 4-5 helbestê wî min xwendin. Ê Xemgînê re min xwendin, ê Cehfer Taha min xwendin. Uca piştî wê piştî salê 80 û em bêjin şeş hefta heşta uca nifşekî din ê û Melayê Cizîrî min nas kir di wê derê de. Ez êdî berê xwe da wek te gotî ew ew rengê tesewufî hinekî di wê di wê di wê hêlê de. Yanî ew şansekî baş bû ku di wê di wê çaxê de ez û van helbestvana em wekî em em rastî hevdû hatin yanî em di wê di serdemekê de di wextekê de. Te behsa Melê Cezîrî kir yan ji xwe wisa wek helbestvan bandorek taybet li te kirî te gelek stranî wî gotine. Çima? Ji wan ew yanî Melê Cezîrî kî ê ku hinekî xweşik bi bi yanî baş derbasî nav naveroka helbestê wî bibe kî dibe bera bibe nema karî jê bixete ji ber ku Helbestê wî him bêjin şîrovekirina wî manê helbestê wî felsefa gelekî mezin tê de yê. Di edebiyata kurdî de cîkî xwe yî taybetî giring heye Melayê Cizîr. Piştî helbesta Sebah bi Xeyrî Xana min ku min awaz da û milet jê hez kirin min dî ku tê hezkirin yanî milet karin karin lê bîne. Destpêkê hinek hinek astengî hebûn. Gelek a digot Zibêr ayatê Quranê awaz dane û te dî jî ew gotinê te dî tesewuf nav de ye. Yani milet jî wisa fam dikirin hêdî hêdî piştî yan jî peyvê erebî tê de ne helbestê wa wisa bûn wê çaxê. Erê. Ne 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 mela Cizîrî tenê vî şêweyê nîsa di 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 wextê wî de hebûn ji bilî wî jî hebûn ê ku ê ku di nivîsan de dê şêweyê tesewufî. Di wê derê de hêdî hêdî ez pirtûka Melayê Cizîrî ew Eqd-i Cewherî du du beşî li cem min bûn. Min ji nav wan min ji nav wan ava du berhemê min her di jî Melayê Cizîrî ne. Evane her di berhem jî Melayê Cizîrî ne. Ev her di jî her yek heşt helbestê de ne. Tevlî Sebah el Xêr karibêjin 17 17 helbestê Cizîrî heta ana bi awa zane yanî ez bêjim tiştekî ne hindik e ji bo min ji bo min û ji bo milet jî yanî ji ber ku helbestî bi zehmetî tên tên awazan bi zehmetî tên ezberkirin bi zehmetî tên tomarkirin zehmetiya xwe hene lê min karîbû ew yekê ez bikim û û ez tê de wek negotî ez yanî ez xwe dibînim ez bi ser ketim bi karîbû Meleyê Cizîrî ez. Her wiha her kes nikare wan wan helbesta bi lêv jî bike yanî piçikî zehmet e. Te dît tîpê erebî hatin nivîsandin carna hinek dixwînin ne wek heyî dixwînin ew jî heye ew jî jîrbûnek jî divê. Wê kêmasî hebe yanî berî demekê mesela li Berlîn ahengek ew ji bo çand û kultura Kurdî çêkiribûn li Berlînê ew mîtanî li wê derê min dora çel 45 deqe min tenê Cizîrî min min got tenê Cizîrî min got tişkî di min negot Cizîrî pê lê milet guhdarî dikirin yanî di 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 wê salonê de milet tenê ê guhdarvan hebûn min guhdarî dikirin karibe ew tişt ceyran tefand vemirandin hemû tişt em ma tenê li ser sahnê tenê 45 deqa milet li min guhdarî dikirin û gotinê wî jî dihatin tercemekirin li ser li pişt min li ser ew ê. Almanî. Erê de îca bi Elmanî û bi Erebî û bi Kurdî jî bi sê zimana li pişt min da 45 deqa min Cizîrî gotî milet guhdarî kirine. A de demek milet karin guhdarî bikin hatî hezkirin. Behsa helbestvana kir wek Seydayê Tîrêj û kesên din ê ku tê navdar. Li kêleka wê jî nifşê berî te danûstandin û têkiliyekî pir baş hebû di navbera we de wek em bêjin Seîd Yûsif Mamoste Rehmetî, Seîd Gabarî Rehmetî, Mehmûd Ezîz, her wiha Bêbuhar û Mihemed Elî Şakir. Dixwazim hema bi kurtî be jî pir bi kurtî tu behsa giringiya wan têkiliyên xwe û bi nifşên berê re bikî. Mamoste Ejder yanî ew te dî dibêjî wextê ku kevnê te tune bê nihê te jî tune be. Wextê ku îro yanî avakirina Kurdistanê ku îro em tev de berxwedanê ber xwe didin ji ber ê ku kesê ku berî me Berê me ku ku serhildan çêkirin, ew bi erkê xwe rabûn û doza welatekî kirin û hîn em li ser rêya wan dimişin. Huner jî wilo ye. Ev jî eger mesela Seîd Yûsif kirina ba rehma Xwedê lê be, Mesîh xwe kirina ba rehma Xwedê lê be, eger Mihemed Elî Şah kirina rehma Xwedê lê hebiya be, gevana kirina vana Seîd Gabarî û Aramê Tîkran û Kawsa Axa û Şemal Sa û êd û êd evana eger tine bana îro em jî tine bûn. Helbet em ser ya wan meşiyan. Tu bêjî nebêjî yanî em di bin bandora wan de zarotiya xwe de ez di bin bandora wan de mam û min wan guhdarî kir yanî bi şêweyekî Ça bêjim kasete dî bi zehmet kasete bû ji kasete yanî televîzyon û radyo tune bûn eva mesela ya kasete bigeşta te te lê gudarî kir û tu rewşa gunda te gundekî heta kasete bigeşta te mesela jê re tune bûn. Lê ja wî awayê hanê ew ew min dengê wan gudarî û rojekê ez difikirîm ku ez û yekî ji wan em hevdûr û rûnê ji ber ez wek zarokekê dî ji bi emrê xwe ji min meztir in. Lê ew şans jî Wek ji min re çêbû ku ez karîbûm bi wan re rûniştam, ez û rehmetiyê vî tayê, ez û rehmetiyê Mihemed Şêxo me dûr me çend çend munasebe me bev dûr ez jî me strayê, ez û rehmetiyê Seîd Yûsif gelek gelek em bêjin aheng hev re me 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 li dar xistine, em hev re rûniştine me bi hev sehbet kirî, ez û rehmetiyê Seîd Gabarî tu bigirî, ez û rehmetiyê Ehmed Elî Şakir, mamoste Mehmûd Ezîz Şakir. Yanî şensekî baş bû ku ez di di wê serdemê de ez di navbera du cîla de min jiyan kir. Navbera du cîla de. Ji xwe ev wisa pirsek tîne bîra min derdekî me yî ana ku niha em tê de ne. Mes deng pir in yanî belkî dengê xweş pir bin. Mixabin huner kêm e. Dengê xweş pir in lê afirandin, dahênan kêm em dibînin di nifşên ku niha derketine. Rehmetiyê Çerkesê Reş ê Ermenistanê bû, nivîskarekî mezin e ê mey Kurdê Sovyeta berê. Digo helbestvan pir bûne lê helbest neyî. Îca çima ez vê vê meselê tînim bîra me û te û temaşevanan? Giringiya ku hunermendekî nû kî dibe bila be, bila dengî bifire ezmana xweş be jî, ge ew hunermend ew ê strana dibêje ana li klasîkê xwe guhdar neke, nizanibe Kawîs Axa kî, Mihemed Arif li guhdar nekiribe, li Miradê Kinêk guhdar nekiribe û û nav pir in. Wê çawa karibe hunera kurdî li pêş bixe li gorî serdema niha? Rast bêjî gotina te Gelekî dijî xwe dirust e ji ber ku wextê yanî hunermendê kevn evayê me anîn ziman anîn ziman ji Meyremxan bigir heta bigê Eşêşan û bigê Hewsa Axa û Şemal û vana heyvan in. Heyvan tedî wextê ku tu ewekî jî eg heyvan tune be çênabe. Dema ku tu li wan ege tu guhdarî bi wek gotegot li kev tu li kevnê xwe vegere, dema tu strana xwe jî diafirînî, tu çê dikî bêhna kurdiyetê jê tê, bêhna folklorê kurdî jê tê. Ji ber ku te guhdarî kirî, mejî te fêr bûyî li ser wê nexemê, li ser wê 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 tonê. Lê em wextê ku te guhdarî nekiribî li van kesê anê tu li kevnê xwe veneger, li mezinê xwe venegere, ji xwe tu wenda tu nizanî berê te kî didî. Herê heyvan e mecbûr ya mesela wextê dema ez strankê çê dikim mamoste Ejder gelek ji wir dibêje ev strana te mesela diçî bihê mehbî qey folklor e. Mehbî qey ew ne folklor e. Ew ji ber ku bi folklor gudarî kirî ji ber ku ez girêdayê çanda xwe me ez girêdayê wê wê wê. Dixwaze jî bandorê li mero dike. Me behsa klasîka kir û giringiya wa kir û çawa karibe sûdê ji hunerên wa wergire. Klîpek tey pir xweş heye vê dawê min nedîtibû bi rastî. Vê dawê min dît em ê niha biweşînin sirûda hunermendan. Te çêkirî di wir de kerem. Em berî xweş bes ez ê vê çêkî ez serê bişim mesela ana îro gelek mesela gelek wekta got dengê xweş hene wan dengê xweş Eger karîbana ji bo xwe stran ji bo şexsê xwe kesatiya xwe çêbikirana, nevegeriyana li stranê mesela em bêjin îro tu bîne mesela gelek stran em bigihîn stranê folklor in tên bi şêweyekî din ê nû dikin û li ser wan jiyan dikin yan jî mesela gelek hene ser stranê hunermendê kev mesela jiyan dikin ew afirandin tune tiştekî ku ew ji cem xwe Derxînin tune yê. Ji bo çi? Çima te tişkî ji bo xwe taybet ji bo xwe rengekî te, staylekî te, mazal dengekî te yê xweş tê bera tiştek ji bo te hebe ku em bêjin ev filan kesî şewa îro em bêjin ev Rehmetê Seîd Yûsif e, ev Mihemed Elî ye, ev Mehmûd Ezîz e. Ev ê bera em bêjin ev jî filan kes e. Tu ji bo çi tenê tu jiyan dikî li ser li ser keda xeyrî xwe, li ser keda ê gudarî bikî bes tişkî ji bo xwe çê bike. Yani ez xwe ez vê mesajê ez dirim. Em gudarî bikin li li tiştê ku hazir kirî. Ew sirûda hunermenda navê stran û klîpê mamoste Zubêr Salih çêkiriye ji bo bîranîna gelek hunermendên me yê çûne rehmetê ku keda wa hebû di hunera kurdî de. Her yek ji wan jî beşek ji awaz yan rengekî ji rengên gotinên wan bi kar anî em hev re lê guhdar û temaşe bikin. Warê Seîd Yûsif bajarê evînê Warê Seîd Yûsif bajarê evînê Dengê Mihemed Şêxo guhdar kil Nesrînê Dengê Mihemed Şêxo guhdar kil Nesrînê Bilbilê Dilşadî Seîdê Gabarî Mihemed Elî Şakir rêwîyo xatir bixwaz. Bilbilê Dilşadî Seîdê Gabarî Mihemed Elî Şakir rêwîyo xatir bixwaz. Wey deng li dinyê be wey deng li dinyê be Hey deng li dinyê be wey deng li dinyê be Şev çû em ranazên mêvanê aram in Ba Ebdo Alanî cîranê em zanin Şev çû em ranazên mêvanê aram in Ba Ebdo Alanî cîranê em zanin Xirfaniya Hiznî her demêm ciwan in Yûsifê Çelebî dîroka xirfanî Xidirê Omerî dîrokê kevnar in Faris û Mixêber pevînê dizanin Hey deng li dinyê be wey deng li dinyê be Her deng li dinyê be wer deng li dinyê be. Saza Elî Ticû çîroka Zeynebê Dengê Cemîl Hûrûl Efrînê qut nebê Saza Elî Ticû çîroka Zeynebê Dengê Cemîl Hûrûl Efrînê qut nebê Dilo Baqî Xido dengê te her hebê Dilo Baqî Xido dengê te her hebê Spas feqê teyra tê tim di dil de be Hesenê Cizîrî tê qet ji bîr nebe Wey deng li dinyê be ey deng li dinyê be Wey deng li dinyê be dengê we li dinyê be Bera mirin heviya û kal bûn tu neviya û şakiro li jînê ba. Helîma Merem Xan ji qedera Eyşê Şam ba. Xaloka û Zava bera hewara şivanî perwer ba. Muradê Kinê got, Ferman e, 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 ferman e. Şerê mala Elê û nisî qewmê çiyan e şerkiran e bira. Ay. Muhammed Arifê Cizîrî dildarê Eyşana Elî bû. Ji kezeva şewat ba dikir digo Eyşane lêwayê, tenikê lêwayê. Hemî pêzan ji qama xwe re lê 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 lêwayê. Silo Koro Rifetê Darî Evdilo Zêdan Bavê Ferîd Dengê Şingala Rengîn Feqîr Xidir Pîrmiçe û Qapal Hûn dengê resen in dengê we dinyê be Seyîdxanê Boyaxçî Bilbilê Diyarbekir Hezar rehme gora te be. Xaliqî xemgîn e Erdogan Tukanî Malbata kemkaran paytexta Hewremî Xaliqî xemgîn e Erdogan Tukanî Malbata kemkaran paytexta Hewremî Xaçûlî Rîvan dîrokek nûdanî Giravê tê Xaço dîrokek nûdanî Welatên Kurdistan eslî ka wekanî. Rizazî dengê Kurdistanî deng li dinyê be deng li dinyê be. Şewal saîb bejnek bilind û hêja bû Eyaz dengê zaxol her derê vedabû Şemal saîb bejnek bilind û hêja bû Eyaz dengê zaxol her derê vedabû Bêrîvana Tehsîn çima bê xweda bû Bêrîvana Tehsîn çima bê xweda bû Gulbihar dengê xweş resen û hêja bû Gulbihar dengê xweş resen û hêja bû Ey deng li dinyê be Ey deng li dinyê be Wey deng li dinyê be Hey deng li dinyê be. Belê mamoste her çiqasî dirêj bû derdora şeş deqe û nîva bû em mecbûr in bidin ji ber ku me qot kiriba çê nedibû navê hunermendek wê nemabana. Ev klîpek baş bû xweş bû ji wateya wê û her wiha dîmenê wê jî pirsa klîpa yanî ew jî bûyî modêlek Lê dîsa jî mixabin ast kêm in. Zehmet in. Yanî klîp em hemî dizanin gelek car ez dibêjim filmekî sînema nû ye. Yanî piçûk e. Gerek rejîsorê wê hebe, sînarîstê wê hebe, kameramanê wê hebe, montajîstê wê hebe. Her tişt wek filmekî piçûk tu çê bike. Lê li cem me dîsa ne wisa ye. Heta mixabin yanî em negihane asta Klîpên dewletên cîran yanî miletên bibû miletên cîranên me ew ê jî ti kêmasiyê di kurdî dibîne di vî warî de. Yanî derfet di dan demê dawî de derfet çêbûn wek tevî di warê teknîk û teknolojiya ew kemera wan tiştan mesela bûne yanî pir hesan dikar peyda bikin. Û gelek kemeravanê baş jî hene em bêjin nebêjin lê di bêtir sînaryo bêtir ez ser wê ez yanî wek got anî ziman klîp gerek gotin gotin li gorî gotinê gerek klîp jî çê bibe mesela ta dûrî min her me çêkirî pir besît me çêkirî ew ev jê divê yanî keçik tê tune mîsal yanî yanî ew klîpa min ê ku wê ji bona keçikek wê ji bo wê klîpa min ê bê gudarîkirin û miletê lê jê hez bikin ez wê klîpê naxwazim. Ez dixwazim ê gudarî bike li gotinê wê gudarî bike. Li mijara wê gudarî bike. Ber ez tenê jî li ber kemerê bisekin ez dixwazim bêtir li dengê min gudarî bikin, li mijara hundirê stranê gudarî bikin. Dûr klîpî ca dikarim bêjim mesela çendî tu çê wê dîmenî xweşik hebin baş e okey lê ana bêhtir bêhtirî dema dawî bêtir yani yani îtîmadê li ser li ser şikl û reng û û keçek ciwan di klîpê derkeve ji bo xatir ew klîp yani bû mesela tu bêjî yani mesela ticarî jî tê piştî YouTube jî çê bû ev mesela alem jê fêde dikin îdî gelek ev tecawuzatê wisa hene yani gelek tiştê ê ku ne Ne em mijar û klîp ev du negirêdayî lê wê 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 gelek tişta têxînê ji bo xatirê klîp milet lê guhdarî bikin. Ev ev e heylê meselê teknolojiya teknîk evan tiştana baş baş îro peyda dibe pir bi hesanî peyda dibe. Yanî ew kualîtêtê ê gelekî delal îro di nav disî gelek kemerevana de hene û îmkaniyatê wan baş hene. Lê mesela sînaryo çawa çawa dikare mana filmek ku tê jê dibe ku sînaryo hebe. Zanibî tu ji ku heta kî derê bibe tê çi bikî di wê de çi lazim e ev hereke çi lazim e rengê wê jî tê şa be ken be girî be hizn be çi be a ew hinekî li cem e kêm. Ez ê ez ê bibûrî ez ê vê destû bes dixwazim ez mesela klîpa a ser hunermend ew wek wefadarî kê bû ew ew sirûda hunermenda wefadarî ji bo ked û xebata wan kesê ku Wek nemir ew qamê bilind rehmetê Muradê kinê ku em zanin bi destekî zilmê wek em dikarin bêjin şehîd xistin. Ew ne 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 bi şêweyekî bi şêweyekî bi zanebûna wisan yani çû. Têca wek wî jî gelek Eyaz Yûsifgul û Erdewan heta ana gora wî tune yî. Tê dibêjim Erdewan tikanê. Erdewan tune ji ber. Gora wî têne ji xwe re bifikirin. Eyaz jî bi wê zilmê çû. Ev ê ev bên gelek. Bixwest wek wek wefadarîkê ji bo van hunermendan çendî belkî ne li gorî bejna wan bû jî ew kama wan ji vê yekê meztir e. Lê min xwest bara ew jî bimîne wek pêdestî û heger navê kir hunermenda jî tê di derbas nebûbe ne ji xayeteke ev hunermend hemiya Tirkiyê çi hunermendê Kurd hene teva tev di temsîla teva dikin lê evana ev dîmen me derbas kirin û ji bo ku bê kirin. Belê, saet xweş. Belê, du hezarî sexmîn dikim, du hezarî tu derket Ewropayê ji neçarî. Va bû 24 sal. Çi da te, çi ji te stend Ewropa? Tevî zehmetiyê welêt hebûn jî em zanin, lê li Ewropa te çi bi ser hunera xwe zêde kir û çi ji hunera te hat standin? Bêguman gelek tiştê baş min karîbû bikiraya di vê derketina xwe de yanî ev koçberbûna xwe koçberbûn a ne bi kêfa xwe ez koçber bûm yanî her tişt Her kes jiyana me re yî, mala me re nizanin, rewşa me re nizanin. Çi he, her hinek mesela hinek dibêjin a ji xwe ji bo kêfa Ewropa çû xwest xwest Ewropa bijî. Na kesek kesek bê bê ji kêfa xwe dest ji mala xwe, warê xwe û welatê xwe beranade. Zilm û zorek hebû şêra rejîmê de gelek tişt hebûn. Hemû tişt ez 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 ana bêjim Bername têrê nake, ji ber wê yekê jî ez penaber bûm. Lê min dest ji hunera xwe nekir û eslen derketina min sedema wê huner bû. Ji ber eg el welat ba min dest ji hunerê berdaba ez pê rehet min ê jiyan kiriba. Lê tehdîd ji min hatin yanî dext hat ger ya tê dev ji hunerê bigerî yan jî tê tê bi kolê me be û yan jî cihê te wê li cem me be. Em bi hunera xwe min ser her tiştî ji ber ku didî ez wek hunermendekî miletê min bi hewcî dengê min. Xwedê Teala ev deng, ev derfet, ev imkanî daye min ez gerek xizmeta çand û hunera xwe bikim. Nikarim te ji destê min derxim. Çimkî xwîna me diye. Em nikarim, hewka nikarim. Ez penaber bûm. Li vê derê jî dîsa ez hatim şensekî baş bû ku ez nêzîkî meselen televîzyonê bûm. Wê şexê me TV bû. Gelek car ez hatim bernama derya wê wan bernama de her çar pirçê kursanên me gudarî dikirin. Klîpê me di beşê MMC de dihat weşandin. Her çend dakê em li bernamakê bûn, aheng bûn, şev bûn, newroz bûn. Me sêdiyê xwe karibû bêhtir hinekî profesyonel çê bikirana. Yanî derfet ji me re baş bû ne xerab bû. Tu bêjin nebêjin yanî ez nesekinîme. Huner her wek çawa li welat ez dixebitîm, ez vê derê jî dixebitîm. Lê ew jî li ser hesabê dûrbûna me ji welatê me bû, ji dayika me bû, ji malbatê me bû, ji heval û dostê me bû, ji axa me bû. Lê yanî me me cihê xwe vala nehişt. Em erê hunermend hunermend li kî derê bi dengê wî ew dengê wî ma. Ana yek ji min carna dipirsin tişkî der ez dibêjim ez ji Kurdistanê me. Ez karim tu karî bêje ji Amedê me, ez ji Mehabadê me, ez ji Hewlêrê me, ez ji Qamişlo me. Tu li kî derê li min gudarî bike ez ji wê derê me. Ha ez li Ewropa jî wextê min stranên xwe min gotin ez li welatê xwe min stranên xwe ser welatê xwe ser êşta welatê xwe min digotin. Min li ser şehîdê xwe gotin, li ser bajarê xwe gotî, li ser Qisîça gotî, li ser Qamişlo, li ser Kobanê, li ser Efrînê. Ez dûrî dûrî çanda xwe nekim, ez dûrî erkê xwe nekim, ez bi erkê xwe. Belê. Ez karim vê bêjim. Belê. Me yek dî jî em ê beşekê jê hazir bikin. Me gelek stran hazir kiribûn dema me jî gişt deh deqe mayî. Ew jî ne baş e zû çû dem. Ez te bi rihê xwe nadim ew jî stranek mamoste Zubêr Salih em hev re lê guhdar û temaşe bikin. Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim Gorokê ez te nabînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim Gorokê ez te nabînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Ev stran jî me beşek biçûk jê da ji bo ku em sûdê ji wextê xwe wergirin biaxivin mamoste. Di vê rêwîtiya dûr û dirêj de Bêguman gelek xweşiyê wê hebûn te gotibû carkê û gelek nexweşiyê wê jî hebûn. Hema ji her du aliyan ên xweşî û nexweşî her yek mînaka herî wisa ku bi te re mayê di bala te de mayê ji me re bêje pir baş bi kurtî jî ji kerema te re. Belê kerem bik. Xweşiya wê em ê pêşî xweşiya wê dest pê bikin. Xweşiya wê ku tu wek hunermendekî Tê naskirin mesela di nav miletê xwe de her şev perçeyê Kurdistanê tê der kîjan bajarokê Kurdistanê her kes te nas dike û eveya jî tiştekî ne hindik e ku dikare xwe dikare bi xwe bi milyonê insana bide naskirin û hezkirina xwe têxî dilê wan û tu êşa wan bibêjî û ew jî bi te bihesin zanibin ku tu ji bo wan çi dibêjî. Malê hemû Kurda em malê xwe dibînin. Ez çûm kîjan welatê dinyayê ez neçûm otêla ranezame. Malê dost û heval û camêrê wek te min birin û hatin pêşwaziya min kirin û ev tiştekî gelekî xweş e. Wextê ku dikaribe tu îro mesela ava ez û tu ana me dûr û zehmetê dikin li her şev pirşê Kurdistanê al me gudarî dikin, stranê me gudarî dikin, axaftinê me gudarî dikin. Ev helbet bi kedekê hatiye Lê tiştekî her kes jî nikare bigê wê astê ku dikarim xwe bi heqwa bi milyonê insana bide naskirin û bide hezkirin. Naskirin belkî yê kare îro tiştekî ji bikî kare wek ê ku çû carkê hewl da ku ku ê Vatîkan bikuje, Papayê Vatîkan bikuje ew jî navî wî jî bela bû. Lê ew insanê ku bi hezkirin dikare bi xwe xwe têxî dilê miletê xwe û êşa wan bêje. Lê berovajî wê jî vê ca tiştê wê astengiyê wê jî helbet ew jî ev jî wek pêşî min got yek ji wan astengiya astengiyê civakî bû. Lê ca eger ez û te tenê li hevdû rûniştibana min ji te bigota astengiyê wê çi ne tê matmayî bimîne. Tiştên gelekî zehmet bi serê me hatin bi sedema vê sazê vê muzîkê tişt gelek tişt. Yanî mesela li welat em bêjin astengiyê Di welat em nikarin serbestî bigeriya na ji ber rejîmê ew yek jî. Em ji dema zarotî û gund û civak û vana bigihîje tu werî ca wextê ca destpêka me nih wextê ku ca me dest pê kir û derketim Newroza û şahiya û navê min derket û min ez wextê dibêjim wê çaxê wê çaxê ev hunermendê ana tune bûn. Hunermend ser tilya dihat jimartina rehmetiyê Seîd Yûsif bû, rehmetiyê Hemed Şêxo bû, rehmetiyê Hemed Elî, Mehmûd Ezîz evan kesane ê li ser tilya de Seîd Gawarî bû. Tune bû wek ana îro em li ber çava bû astengî ji me derdiket. Astengiyê xwe pir bûn yanî me me pir êş kişand lê îca em dixwazin li piştî wê êşê li piştî wê êşê wextê dema ku me ev karê hanê kir Ez ne li bendê bûm ku rojekê yekê ne li bendê kesekî bûm ku ji min re bêje eferim lê xweş e, xweş e wextê ku te jiyana xwe heqwa salê xwe emrê xwe te 30, 40 sal, 45 sal xistî bi xizmeta karekî ji bo çand û hunera miletê xwe, xweş e ku yek jî ji te re bêje mala te ava, saeta te xweş, tu bi erkê xwe rabû, te gelek tiştê xweş ji me re gotin. Xweş e. Gelek gelek spas. Mixabin dema me ber bi dawî ve çû mamoste Zubêr Saleh. Ez gelekî kêfxweş bûm tu bûyî mêvanê me. Me hewl dira bi riya vê bernameyê her çiqasî tu naskirî jî lê hin nerînên te li ser huner û muzîkê hin kar û xebata te huner û muzîkê ji temaşevanê me re bidin nasîn. Ez gelekî spasiya te dikim careke din. Ji xwe em ê bernama xwe bi strana Tebarek a helbesta Melayê Cizîrî strana te em ê bi dawî bikin. Gelek spas mamoste Zubêr. Spas ji bo we jî. Memnûn. Ez xweşî we dikim. Spas. Gelek spas. Belê temaşevan hêja em gihan dawiya bernameya xwe ya îro jî heta careke din di xêr û xweşiyê de bimînin. Strana Tebarek a helbestên Melayê Cizîrî em hev re guhdar û temaşe bikin. Mubarek Tebarek se tebarek se tebarek Teala Allah cehî husna mubarek Tebarek se tebarek se tebarek Meger şîrîn bi vê şîraniyê bû Ela şemsul melahî qed teşarek Ji guncên bexçeya wî gul ezerî Ji her gunce di dil de maye xarek Ji her gunce di dil de maye xarek. Tebarek, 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 tebarek. Li textî dîlberê rûnê bi şahî Li te şahî mubarek bet mubarek Li textî dîlberê rûnê bi şahî Li te şahî mubarek bet mubarek Ji dîdara mirada min bibe xweş mirada min Ji te dîdare carek te dil danî û dîsa dil disojî Eteherqiya melîkil husn.